Dem baş xwişk û birayên hêja. Bînerên delal ez Nêçîrvan Ebdilezîz im, dîsa xelekeke nû ji bernameya bi kurdî xweştir e. Xeleka çûyî anku xeleka pêşîn me alfabeya kurmancî bir. Xeleka duyem jî berdewamiya alfabeyê ye. Waneya duyem li cem me Alfabeya Kurmancî do ku li ser cûreyên tîpan em ê rawestin. Li vir em ê li ser tîpên dengdêr rawestin, tîpên dengnedêr û dawî li ser pevdengan. Va her sê cûreyan em ê di vê xeleka xwe de bibin. Belê tîpên dengdêr. Em bi hev re tîpên dengdêr binasin. Gelo dengdêr çi ne û çima ev nav li wan kirine? Tîpên dengdêr çend in? Belê, weke ku li pêşberî me xuya ye, dengdêr ew cûre deng in ku bi serê xwe bêyî ku li cihekî bialiqin rasterast ji devê mirov derdikevin. Me got dengdêr ew cûre deng in ku bi tena serê xwe bêyî ku li cihekî bialiqin rasterast ji devê mirov derdikevin. Belê heger li bala we be xeleka pêşîn me got tîp nîşan û sembolên dengan in. Me got deng çawa çêdibe? Deng ew hewa ji pişan derdikeve, digihe têlên deng wan dilerizîne, bi vî awayî deng pêk tê. Vêce dengên dengdêr ew cûre deng in ku ji pişan ew hewaya ku derdikeve li tu astengiyan nalikume yan jî li cihekî naeliqe. Bi carekê re ji devê mirov derdikeve an ku lêvên me yan jî diranên me yan jî zimanên me bi vî dengî re bi lêvkirina vî dengî re dengên dengdêr nabin alîkar, bi tena serê xwe derdikeve. Belê tîpên dengdêr çend in? Tîpên dengdêr heşt in, sê kurt û pênc dirêj in. Li vir heşt tîpên dengdêr di alfabeya kurmanciyê de hene, sê kurt û pênc jî dirêj. Tîpên dengdêr ev in. Belê, her heşt tîpên dengdêr weke ku li pêşberî we ne, li vir in. Em bi hev re wan bilêv bikin. Tîpa A, E, Ê, I, Î, O, U, Û. A, E, Ê, I, Î, O, U, Û. Belê me got dengdêr dibine du beş, dengdêrên kurt hene û dengdêrên dirêj hene. Weke ku ji navê wan xuya ye, dengdêrên kurt dengekî kurt derdixin û dengdêrên dirêj dengekî dirêj derdixin. Li vir dengdêrên kurt li cem me ev in. Tîpa E, I, U. E, I, U. Em werin dengdêrên dirêj. Li vir dengdêrên dirêj li cem me pênc in. Tîpa A, Ê, Î, O, Û. A, Ê, Î, O, Û. Li vir ev pênc dengdêr li gel sê dengdêrên kurt her heşt tîpên dengdêr li ji me re saz dikin. Li gorî awayê vebûna devê mirov dengdêr. Gelo dema ku em dengdêran bilêv dikin, awayê vebûna devê me çi teşeyî distîne yan jî çi teşeyî digire? Teşeyê gulover. Dema ku em van tîpan bilêv dikin, awayê vebûna devê me gulover e, teşeyekî gulover distîne. Belê tîpa o, u, û. Tîpa o, u, û. Em dibînin dema ku em van tîpan bilêv dikin, devê me teşeyekî gulover digire. O, o. Em dibînin teşeyekî gulover e. Teşeyê nîvgirtî. Bi van tîpan devê me teşeyekî nîvgirtî digire. Em bilêv bikin i, î, ê. I, î, ê. Teşeyê dawîn, teşeyê vekirî. Dema ku em va her du tîpan bilêv dikin, Teşeyê devê me teşeyekî vekirî digire. Tîpa A, tîpe E. A, E. A, E. Li vir sê awayê vebûna dev li cem me hene, gilover, nîvgirtî û vekirî ku tîpên dengdêr wan teşeyan dihêlin ku awayê vebûna dev wan teşeyan bigire. Em hin mînakan li ser tîpên dengdêr bibin. Weke ku di wêneyan de xuya ye. Wêneyê pêşîn li ba me wêneyê destarekî ye. Li vir destar. Gelo peyva destar çend dengdêran di nava xwe de dihewîne? Belê weke ku li pêşberî me ye, Bêjeya destar du tîpên dengdêr di nava xwe de dihewîne. Tîpa e, tîpa a. E, a. Li vir des, tar, li cem me ev peyje saz bûye ku ji du kîteyan pêk dihê. Em werin wêneyê duyem. Wêneyê duyem li cem me weke ku em dibînin agirê Newrozê dadayî ye û gel Newroza xwe pîroz dike. Belê di bêjeya Newrozê de çend tîpên dengdêr cih digirin. Du tîpên dengdêr weke ku li pêşberî me ne di peyva Newrozê de cih digirin. Tîpa e, tîpa o. E, o. Newroz. Newroz li vir wêneyê Newrozê ye. Belê wêneyê sêyem li cem me weke ku em dibînin tevn e. Li vir peyva tevn gelo çend dengdêr tê de hene? Belê dîsa jî du dengdêr tê de hene. Dengdêrê me jî e, i. Tevn, tevn. Wêneyê çarem li cem me weke ku em dibînin wêneyê zembîlekî ye. Li vir zembîl dîsan jî du tîpên dengdêr di nava xwe de dihewîne, tîpa e û tîpa î. Zembîl. Wêneyê dawîn weke ku em dibînin çend xortan govendê digerînin yan jî dîlanê digerînin. Li vir govend Dîsa jî du tîpan dihewîne, tîpa o û tîpe e. Govend. Govend. Belê. Em werin tîpên dengnedêr. Me got heşt tîpên dengdêr in, 23 tîpê mayî li cem me dengnedêr in. Tîpên dengnedêr çi ne? Me tîpên dengdêr nas kirin, em werin tîpên dengnedêr binasin. Belê. Dengnedêr ew tîp in ku bi tena serê xwe ji devê mirov dernakevin. Ji bo ku mirov karibe wan bilêv bike pêdivî bi dengdêrekê heye. Belê, dijberî pênaseya tîpên dengdêr, tîpên dengnedêr nikarin bi tena serê xwe derkevin. Me got dengdêr karin bi tena serê xwe derkevin, lê dengnedêr nikarin bi tena serê xwe ji devê mirov derkevin. An ku heta ku em dengnedêran bi lêv bikin, pêwîstiya me bi dengdêrekê heye. Dengdêr bi ware dibe alîkar heta ku werin bi lêv kirin. Tîpên dengnedêr çend in? Li vir weke ku me gotî heştên dengdêr em ji nav 31 tîpan rakin, li cem me 23 tîp dimênin, ev her 23 tîp li cem me dengnedêr in. Tîpên dengnedêr ev in. Belê, tîpên dengnedêr weke ku li pêşberî me ne ev in. Em bixwînin tîpa B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Ev her 23 tîp tîpên dengnedêr in. Heger we bala xwe dabiyê de dema bilêvkirinê Her tîpek ji wan pêwîstiya wê bi dengdêrekê heye heta ku bihê bilêvkirin. Dema ku em tîpa B bilêv dikin, dengdêre E bi me re dibe alîkar. Em dibêjin B. N. P. Q. Ev her 23 dengnedêr heta ku dengdêrek bi wan re nebe alîkar, nikarin bi tena serê xwe ji devê mirov derkevin. Belê em werin cûreyên dawîn li cem me di vê xelekê de, cûreyê pevdeng. Ka em nas bikin pevdeng çi ye? Belê dibêjin dema ku tîpên xe û weyê, xe û weyê dihên ber hev, dengê wan tevlihev dibe û mîna tîpekê dihên xwendin. Ji vê yekê re pevdeng dihê gotin. Guhê xwe bidinê temaşevanên hêja du tîp in, tîpa xe û tîpa weyê. Dema ku têne ber hev, dengekî tevlîhev, têkilîhev çêdikin. Ev deng weke tîpekê ji devê mirov derdikeve. Ji van dengan re çi dibêjin? Pev deng. Ew dengên ku dikevin nav hev de tîpekê weke tîpekê saz dikin yan jî dengekî saz dikin. Em werin mînaknan li ser pevdengan bibin. Belê, weke ku em dibînin di peyva pêşîn de peyva daxwaz. Xwarzê, xwarin, xwendekar, berxwedan. Em werin daxwaz, em dibînin tîpa xe û tîpa weyê hatine gel hev. Ji me re dengek teklîhev saz kirine yan jî tevlîhev saz kirine ku dibe pevdeng. Em dibînin her du deng dikevin nav hev de. Em çawa bilêv dikin? Daxwaz, daxwaz. Xwarzê, xwarin, xwendekar, berxwedan. Belê ev e pevdeng ku tîpa xe û tîpa weyê tên li gel hev û ji me re pevdengê saz dikin. Bi vî awayî em digihine dawiya waneya xwe ya duyem. Ji bîr nekin heger pirsiyariyên we hebin hûn dikarin li ser rûpela çand û dîrokê ji me re komentan deynin ji bo ku em karibin bersifan bidin. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de silav.